Veronika Nayambura behsa şevekî Nîsanê dike. Dema keçaweya çarde salî Catherine ji mala wan ya li bajarokê Kiambu ya Kenyayê hinda bû. Ku wê demê betdaneya dibistanê bû. Catherine gotibû ku wê hera nav baxçeyê û hin pîvaz û gijnî jê bîne. Xwişka wê feraq dişiştin û min berê xwe didan û ceyan. Piştî sih xulekan, xwişka wê pê hesiya ku Catherine nevegeriyaye malê. Lewma me dest bi lêgerîna wê kir. Dayîk Nayambura dibêje ku hewlên wê yê bênavber ya bo dîtina keça wê heya niha bêencam mane. Bi hizaran dêwbavên Kenyayî yên mîna Nayambura bi êşa zarokên xwe yên hinda dijîn. Ku ji ber revandin, tundî yan jî bi sedemên din yên nediyar ne li bawanin. Li gor pêzanînên fermî ji tîrmeha par vir ve herî kêm 6840 zarok hinda bûne. It is painful. Êşeke pir mezin û derdeke pir giran e. Ji ber ku tu nizanî çi hatiye serê keça te, ewsaxe yan jî miriye. Mariana Munyendo jî bi rêxistina xwe ya bi navê zarokên hinda yên Kenyayê alîkariya lêgerîna zarokên di wî rewşî de dike. Ew bi karanîna teknolojiya dîtbarî ya forenzîkî wêneya dawîn ya wan zarokan ji nû ve zindî dike. If a child went missing at Ger zarokek di 4 saliyê de winda bibe piştî 6 salan ew niha 10 salî ye. û taybetmendiyên wî yên laşî û sîmayê guherîye. Dema bi wêneyê 4 saliyê lêgerîn têkirin ew niha bûye 10 salî. Lewma dibe em li zarokekê bigerin ku niha cudatir xuya dike. Munyendo dibêje ku rêxistina wê ji 2016 û vir ve alîkariya dîtina 1052 zarokan kiriye. Lê mixabin 28 zarokên din mirî hatine dîtin û 351 jî li navendên lênerînê yên hikûmetê hatine bicih kirin. Li gor navenda navneteviyî ya zarokên hinda û îstismarkirî pevçûnên li welatan dibin sedem ku pirtir zarok ji dê û bavên xwe cuda bibin. Ew yan ji bo lêgerîna aştiyê yan ji ber ku piraniya endamên malbatên wan hatine kuştin. Yan jî dema bi deybavê xwe re revîne, dirê de ji hev qetiyayîne yan jî winda bûne. Ji bo bêtir alîkariya lêgerîna zarokên hindabûyî hikûmeta Kenyayê xetên telefonê yên alîkariyê û hejmarên bêpere saz kirine. Ku mirov bikaribin ser wan zarokan peywendiyê bikin. Kiryarên wa û xebatên komên mîna zarokên hindayên Kenyayê hêviyên dê û bavên mîna Nayambura zindî dihêlin. Ji bo raporta Victoria Amunga, Özlem Yasak, Dengê Amerika.